Di demê ku Partiya PYDê dibêje wê Rojavayê Kurdistanê rizgar kiriye û xwe bi tenê desthilata xwe ferz kiriye û rê nade tu aliyên Kurd ne jî siyasî û ne jî leşkerî ku hevpara wê di desthilatê de bikin. Hîn çalakiyên rejîmê yên desthilatî, dezgehî û leşkerî berdewam in û li pêş çavên esayîş û hêzên PYDê ve. Ev der bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê ye. Sihê Gulana 2014 an ango berî sal û nîvê, Wezîrê Berevaniya Rejîma Sûriyê gehişt Qamişlo û seredana hêzên rejîmê dike û dibêje ku ew li ser daxwaza serokê rejîmê hatiye Qamişlo û silavên germ ji Beşar el Esed re bi xwe re anîne. لكم كل التحية من قلب السيد الرئيس و Silavên germ û ji dil yê Serok Beşar el Esed ji we re hene û serok bi we serbilind e. Min li ser daxwaza Serok Beşar el Esed dixwest ku hevdîtinan bi çend şervanên xwe re li bajarê Qamişloyê bikim. Di hevdemî lidarxistina çalakiyên rejîmê û berdewamiya karê wê li hemû navçeyên Rojavayê Kurdistanê, Partiya PYDê û hêzên wê di siyasetên girtin û koçberkirin û ferzkirina rêbazên xwendinê, têkbirina rêkeftinên di navbera wê û Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê berdewam e. Şehîd namire! Ev der Rojavayê Kurdistanê bûyer karwanê du şehîdên pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ku di operasyonên azadkirina Şengalê de şehîd bûn. Di navbera Deriyê Sêmalka û bajarê Qamişlo de du demjimêrên ji ber rêgirtina çekdarên PYDê li ber wan karwanên şehîdan. Bêhtir ji 10 demjimêran hatina karwanên her du şehîdên pêşmerge dirêj kir ta gihiştin Qamişlo. Pêşwaziya esayîşa PYDê ji wan her du cenazeyan re çawa bû? Doşka, dîmenên çekdar, girtina ciwanan û belavkirina nûçeya gomana teqîna otomobîleke mayînkirî li bajarê Qamişlo ji bo belavkirina tirsê di nav beşdarbûyên merasîmên bi xakispartinê de û li gora navên ku hatine belgekirin, çekdarên PYDê 25 endamên partiyên Encûmena Niştîmanî her wiha bi dehên ciwanan di demê hatina cenazeyên her du şehîdên pêşmerge û demê merasîmên xakispartinê ji aliyê çekdarên PYDê ve hatin girtin. Di demê ku şirovekar û siyasetmedar dibêjin ku derfeteke zêrîn ji bo azadkirina Kurdan û bi dawî anîna setemkarî û dagirkiriyê hatiye, Partiya PYDê û hêzên wê yên çekdar berdewam in di biryarên tekane û ferzkirina desthilatdariya çekan û astengî li ber karê yekrêziye û yekîtiya Kurdan. Di heman demê de Partiya PYDê hêzên hevbeş bi dehên grûpên çekdar bi netewên din re ava dike û dibêje ew rê nade tu kes ji bilî hêza wê ya siyasî û leşkerî li Rojavayê Kurdistanê hebe û encama kiryarên wê jî gorêjeya bilind ya koçberiyê rû daye û xwepêşandanên Encûmena Niştîmaniya Kurd li dijî kiryarên PYDê dest pê kirine.